Ji saetên sibê de şîniyên Rojava û Bakurî Sûriyayê çûne navendên dengdanê bi armanca dengê xwe bidin kandîd û lîsteyên xwe di hilbijartinên mecalisên şaradariyan de. Li seranserî Rojava û Bakurî Sûriyayê bi sedan navendên hilbijartinan hatin vekirin ji bo pêşwaziya welatiyan. Belpirsên Rêveberiya Xweser û Federalîzma Demokratîk li Bakurî Sûriyayê li navendekê li bajarê Qamişlo dengê xwe dan. Xwe ev îro rojekî pîroz e. îro gava duyemîn ji hilbijartinê li ser asta Rojava û Bakurê Sûrî tê avêtin di avakirina sîstema federal di Bakurê Sûrî de. îro bi rastî coşekî pir mezin milletên servan sindoqa îrada xwe temsîl dikin. انه السر اساسي جو ام هرن سورياكي فيدرال هريمني فيدرال دو هندري ويد سيستم كي بي افاكرين جو مكاربن هركس اراده قوتي تمثيل لكن ما في كسينه تشوساندن چ ما في نتويبن اي اوليبن اي مذهبيبن وهر وها هم ما في انسانان اف سيستم ام باور نو بسر كده îro gava duyemîn serkeftî wê derbas be bi hêvî got bi aramî derbas be. Welatiyan kêfxweşiya xwe diyar kirin derbarê van hilbijartinan û hêvî kirin got kesên bi ser kevin di van hilbijartinan kesên karibin xizmeta gel bikin. Vê wêzû de hatina dixwazin müşareket intixabata de bikin û inşallah kesên wan intixab bikin ala qed el-mesûliyê bin yani. Hêvî dikin intixabatê nacih bin baş bin. Evê ku em ji war didin em dixwazin ku qîmetê me bigirin وخدمتا ما بكن وبخدمتا في ملتي رابن ام هيفي جواتكن وراستي هبي وام براي هافن ام يكيتي كي تخوازن ام تفدا يكن ام براي هافن هيفي ما باشن اب تشتكي قلقي قنجه انه ملت هاتي سر صندوقه بودنگ خو بده Hilbijartinên şaradariyan Rojava û Bakurî Sûriyayê birêve diçe ber bi cîbcêkirina sîstema federalîzm li Bakurî Sûriyayê. Tiştê herî balkêş di van hilbijartinan got dibin çavdêrîke ji derve birêve diçe. Dara Berekat, Kurtisat News, Qamişlo.